Silav ey xerîbiya tenêtiyê odê ji te re dihêlim. Ji ber ku ewrên reştarî her tim peyamberên ayetên nû yên paqijiyê ne û di şahidiya mûmekê de razeke eşkere heye ku wê tiroşka herî dawî û ya herî zêde ronîkêş baş dizane. Em baweriyê bînin. Em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin. Em baweriyê bi wêranên baxçeyên xeyalê bînin. Bi dasên serbinbiyên bêkar û libên dîl binêra bê çi berfek dibarê. Dibê ku rastî ew her du destên ciwan bin. Ew her du destên ciwan Di bin barîna berewest a berfê de bin berf bûn û sala din dema biharê bi asîmanê pişt pencirê re hevxew dibin û di laşê wî de dipijiqin, avpijên destîkesk ê kêfperest de bibişkive ey yar, ey bêemsaltirîn yar, em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin.